ev merasima xatirxwestinê ya helbestvanê navdar Ehmed Huseyniye. آمدوا جقام شلوكا للسر المرن قعد دكم Nivîskar, helbestvan, parlamenter, hevşaradar û xwîner li Amedê ji bo cenazeyê Ehmed Huseynî rêw rismeke rêzgirtinê dikin. خاطر قوستنا تجي زحمتك كيك يعني وغر بشتغل وغر به تبي ميوان قالك شهيدين كردستان أوجي تهم بيز بكن لور بمينا حتانيكو حسكرنا من أذى بلا دلي تجمل نمينا Gotinên wî bûne risteyên helbestê û li ser zimanê wan herekî nava dilê wan. Ew ne tenê bi gotinê, bi dilê xwe mîrê helbestê birê dikin. Her kêriyavî Kurdistan bû ji bo biya min Ehmed Hüseyin şehîdê helbesta Kurdî ye. Ji ber ku di oxira di rêya helbesta Kurdî de jiyana xwe bêjin ji dest daye û her kêliya ku bê Hindistend ji bo azadiya Kurdistanê îja em jî divê ji bo azadiya Kurdistanê her kêliyê her roj helbesta Ehmed Hüseynî peyvên Ehmed Hüseynî di nav hemû kar û barê xwe de di nav tekoşînan xwe de بدن جین و جمره به رونایی. Mane helbestvanan gotiye. Her mirin mirineke zûye. زمان پارێزێکی یەکتا ji dostaniyê re stargeh bû. Mirina dibin destiyê de, mirina nedîtina axeke azad, mirina ku miradê hesreta serxwebûna welat di çavên mirovan de dihêle ji hemiyan zûtir e. Nexasim jî ger ew mirin mirina şervanekî gotinan pêşmergeyekî nûjenkirina ziman be. Bu wajiya Kurdî helbesta Kurdî cîkî mezin de digirt gelek hêja bû ji bo me yanî min cara wil zarokatî xwe de wî nas kir û yanî nihaz hestiyarim قدر بلند بو هادی هلبست وانکی و نویسکارکی گله هجا جبو کردی جبو چاندا کردی نرخا گله هجا بو نها اموي بريدكن آموداوي لبلي اوي نمره جبركو هلبستوان نامرن هر دجين دنافا هلبستي خدا و دنافا برتوكي خدا شنجين تبن دستي ليه تجهمي ولاطا خشبي Cenazeyê Ehmed Huseyinî dêbiriya Başûrê Kurdistanê derbasî bajarê Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê dikin û bi merasimeke girseyî li axa bav û kalan axa ji dayîkbûna wî veşêrin. Maşallah dekar Rûda û Amed.